Ser pêşveçûnên bajarê Kobanê berê xwe bidime cem çalakvan Şêrzan Elo bawayek rasterast bi min re ye. Kak Şêrzan dem baş beriya hemû tiştekî eger te bêhtir ronahiyê bixê ser pêşveçûnên bajarê Kobanê du rojên borî û bi taybetî îro roja çarem e ku bajarê Kobanê tê armanckirin bi topan. Kerem ka. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanan re. Gelek spas. Bi rastî yanî ew tekoşînê ku li Kobanê çi li aliyê rojhilata Kobanê çi li aliyê rojavayê Kobanê dibe ew ne di demekî nêzik de ye yanî em bên karin bên piştî ku derbasbûna artêşa niştimanî û Tirka ve derbasî serê kaniyê û Girê Spî bûye û hetanî aniha Gelek car yanî êrîş dibin ji her du aliya de çi ji aliyê artêşa niştimanî çi ji aliyê Qesedê de gelek car yanî em dizanin yanî gotinê ku tên kirin derbasî wê artêşa niştimanî û Tirka ve derbasî Eyn Îsayê bibin çi li hêla Kobanê bimine derbasî Kobanê bine gelek gotin di ser ragihandinê tên kirin. Bi rastî yanî Em merê tiştê ku dizane yanî em berekî tekoşîn ew bombebarakirinê ku li gundê çêbûnê li hêla hîro yanî îro li zor mixarê û li gundê Şiyûx du cara yanî hate bombebarakirin li 42 rojan berê li hêla gundên em bên Li hêla roj rojhilata Kobanê ew gundê ku nêzîkî Girê Spî ne. Em pîtir ronayî bidin li ser yanî warê. Baş e kak Şêrzan ez dixwazim li vê dê sedema armançkirinê bizanim ji ber de çalakvanekî bajarê Kobanê got ku PYD tê ji wa gundê Sinûrî yê Kobanê aliyê Tirkiyê armanc dike, aliyê Tirkî jî weke bersivdanekê gundewarê Kobanê armanc dike. Yanî bi rastî ez dixwazim tiştine ronahî bidim ser va wan û ez ê vegerim pirsa te ye. Yanî ew piştî ew piştî ku yanî derbasbûna artêşa niştimanî li serê kaniyê û li girê spî de gelek car me got tên tiştê wilo dibin yanî lê em tiştekî girîng gerek miletê me dizanibe. Yanî piştî wê derbasbûna Girê Spî we wê de sînorek hat danîn, sînorek dewlî em bên sînorek dewletan daniye. Yanî çiqas car em dizanin sînorek dewlî hatî danîn, çiqas car Tirka ji aliyê Tirka û Artêşa Niştimanî çi ji aliyê Qesedê de dibe ye, lê kesek nikane metrokî pêş de here yan paş de vegere. Ew sînora dewleta anî danîne, ew sînora kes nikane derbasî derbasî aliyê di bibe heta ku ku okêke duwelî tune be. Yanî binê ez ji we re tişkî bibêjim. Yanî artêşa niştimanî û û û û Tirkava kanin 24 saeta de derbasê Eyn Îsayê bin. Çima derbasê Eyn Îsa nabin? Çunku îro sînorek hatiye danîn ev sînora ranabe. Dibê em em vê baş bizanibin yanî. Gelek car jî tê gotin derbasî wê Eyn Îsa bibin wê Kobanê bibin lê ez baweriya min de ti carî tiştê wilo çê nabin. Belê. Em vegerin ser yanî pirsa te. Yanî bi rastî ew tiştê ku dibin gelek car jî dibin lê îcarê em dizanin ku yanî gelekî ji 22 Nîsanê de heya niha yanî gav ne yanî bîtir em bên ew hatine avêtin. Yanî ti cara yanî ti bombe ji aliyê Tirka ve neketine hundirê Kobanê lê 22 Nîsanê de li hundirê em bên ziqaqa 48 li Kobanê di wir de jî ew hatin yanî bombe hatin ketin. Îcar em bên gundê Zor Mixarê, gundê ku dibe Şiyûx, gundê din yanî êrişeke em bêjin piçkî ji berê mestir dibe. Ji ber vî hawî û îcar ji alî ji aliyê Qesedê ve avêtine em bê gundê Qurqamîşê ew gundê ku sînorê sînorê Cerablusê de ye. Ew Kak Şerzan Kak Şerzan dengê te dengê te tê birîn eger tu xwe nêzîkî hêlê bikê dengê te ne bi zelalî digihê. Kak Şerzan. Niza dengê te ne bi zelalî dihat eger xwe nêzîkî hêlê bike gotinên xwe yê dawî dubare bike. Te behsa armanckirina gunda dikir. Dengê min baş e wilo baş e. Belê kerem ke berdewam ke. Yanî îro em dibînin piştî ku tiştê li Ukrayna dibe di hundirê Sûriyeyê tevahî de yanî êrîşê deran dibin. Yanî her kes dixwaze yanî kes nebe dê dewletan bike ka binê kanê gavne nû bavê yan navê. Çi ji aliyê Qesed e, çi ji aliyê rejîma Sûriyê de, çi ji aliyê Tirka ve, çi ji aliyê dewletê dinê ve. Baş e kak Şêrzan yanî di encama wê topbaranê de niha xelkê Kobanê ku bi taybetî navçeyên ku têne topbarankirin di çi rewşekê de ne dixwazim bes veger me gotina te yanî ji ber hinekî ne zelal bû. Tirkiye topan neavêje gundewarê Tur gundewarê Kobanê yanî qesedê bi xwe tavêje çi bes dixwazim tu vê zelal bikî. Yanî bi ez tiştê ku min gotiye ev her kes dixwaze yanî ew topê ku davin dixwazin yanî ces nebada yanî dewleta bikin ka binêrim çi rengî lê dinêrine. Lê ez tişkî pir girîng bibêjim yanî ew xeta sor li ser Xeta sor li ser her tiştî heye di hêla Kobanê wa sînorê hatiye danîn ê ku xeta sor li ser tine ji aliyê dewleta ve ew diran dirawnê dirawn yanî balafirê dirawnê ku darin li li em bêjin li kesê yanî PYD ya ê PKK dixînin ji aliyê Tirka ve ew tenê ez bînim yanî çirake kesk ji wan da heye yanî ji tiştê ji aliyê din da Heta niha yanî em bên ew bombebarakirinê gundan û ewan berdewam e ji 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 gava Tirkiyeyê derbasî serê kanê bûn heta îro. Yanî tişkî nî em bên heye. Kak Şêrzan dawîn dawîn pirsyar dixwazim ser rewşa xelkê rawestê. Xelkê Kobanê di encama vê topbaranê de ev siyaseta ku li Kobanê tê meşandin bi cîkirin ji aliyê PYD û QSD'ê ve rewşa wa çi ye? Yanî bi rastî rewşa miletê Kobanê rewşek tirs ketî hundirê miletê Kobanê ye. Çi ji alî ji alî civakî de yanî heta alî kirîn û firotanê yanî berê em bên eqarê Kobanî gelek biha bûn îro ew eqarana yanî ne wek berê ne çima ji ber tirse ketiye ji alî çi ji alî ew ê de yanî ji heta ji alî em bên warê zîraetê de di warê ew ê de di her warî de milet tirse ketiye hindire ew hazretiya xwe dikine ku ey tişt çê bibe Yanî mala xwe rakin berê xwe bidin bajarê Reqayê û bajarên din yanî. Baş. Gelek spas ji bo çalakvan Şêrzan Elo bawek rast rast ku tu min re bûyî gelek spas.